Terkîza projeyê ku me amade kirî pitir ser desthilata cêbecêkirinê ye û bi taybetî ehzabên siyasî ku em dibînîn pêdivî ye ew derfet bêhte rexsandin da jinan. Çimkî me dît eger sîstemê kota nebîtin gelek bi zehmet e jin bişên di damezrawên herêma hikûmeta Herêma Kurdistanê di damezrawên herêmê de bişin cihê xwe bibînin. Bûye ew proje yasa me amade kirî daxwaza ji hemî fraksiyonên parlemanî dikin, daxwaza ji hemî partiyên siyasî dikin ku alîkariya vî projeyê afretên Parlemanê Kurdistanê bikin bo serêxistina wê. Spasiya hemî fraksiyonên parlemanî dikin ku di pêşkêşkirina projeyê de hemî alî alîkar bûn bi hindê ku em vî proje teqdîm bikin û piraniya jî ez şên bêjim 63 îmza jî em şiyan kom bikin bi jin û mêr ve ku ev proje me xwendina êkê ya bo kirî û niha berdestê lijna ya yasayî û lijna afretan e ku tê de kar bikin.